Digel nêzîkbûna cejna Qurbanî bazarê kirîn û firotina pezî germ dibît. Ji ber ku xwest li ser zêdetir dibît ji bo kirîna qurbanan. Lê kiryar gîleya wê yekê dikin di îsal de buhayê wan gelek girantir bûye. Bazar giran e, alif giran e. Tana cehî bi 800 hezar nemam. Bo felahî dernakevit. Hewî bazar ber vê giran e. Alem xac nakirit jî. Alem sala bazar gelek kêm e. Her sal dî gelek kêmtir e. Qurban ya sala gelek giran e rastî. Biz navê gavê 20 kilo ava dibîte 203 240. Ana wala berê hingî par û pêra wextê alif erzan bizna la da kire 200 hezar. Ev sala tayî 3000 40,000 hek serî çûne ser. Firoşyarên pezî giraniyê vedigerînin ji bo bilindbûna buhayê alifî û dibêjin. Di îsal de buhayê alîkê pezî sê hinde zêdetir bûye. Xwedê xalo gelek giran e. Ya giraniyê ev diha giran e. Ev sala hemî sala girantir e. Giraniya wî sebebî alif e xalo. Alif gelek giran e. Xwedê tana cehî duhî minê kiriye 880 hezar. Ê patana cehî manê xwedê tu bikî bed 45 kewalî dê xwe diroja. Giraniya wî ew e. Telîsokê kayê du cot kelîsê kayê xwedê bi 7-8 hezar dînaran e xwedê wekîlê te bit. Giran e bes giranî jî cehî wê zêdetir kire. Yani ev gavê xudan bidit çendî xusaret e. Te zanî tana cehî 850 900 a du ev heywanî bifiroş. Pênc heyvan ribîte bike yani ji heqê xwe zêdetir dixwin. Hema te xwe mal bi tu xudan bike tu neşî bifiroşî. Giraniya buhayê xwarinên pezî di îsal de bûye bargiranî li ser milên kiryar û wan kesên pezî xwedî dikin. Vê yekê jî bazarê kirîn û firotinê lawaz kiriye û seraray biryarên nû hatine derkirin. Zêrevan Gulî Badînan Zaxo.